Derkon û cine fele lê leylonê ho leylonê Dervironê nefele lê dayçê kurê nemayê Serkan yokê nefelelê Leylanê ho Leylanê Derkan yokê nefelelê Dayke korê nemayê Nefele çorde pele lê leylonê ho leylonê Nefele çorde pele lê dayçê kurê nemayê Nemayê nefele çarde pelelê Leylanê ho Leylanê Nefele çarde pelelê Dayke korê nemayê Mexeli pazê keleli leyloni hu leyloni Mexeli pazê keleli dayçê kurê nemayê Mexeli pazê kelelê Leylanê ho Leylanê Mexeli pazê kelelê Dayke korê nemayê Derkon û cêze beşelê leylonê hu leylonê Dervironê zebeşelê dayçê kurê nemayê Derkan yokê şebeşelê Leylanê ho Leylanê Derkan yokê şebeşelê Dayke korê nemayê Zebeşew deydik reşelê leylonê hu leylonê Zebeşew deydik reşelê dayçê kurê nemayê Şebeşeden dik reşelê Leylanê ho Leylanê Şebeşeden dik reşelê Dayke korê nemayê Mexeli pazê reşelê leylonê hu leylonê Mexeli pazê reşelê dayçê kurê nemayê Mexeli pazê reşelê Leylanê ho Leylanê Mexeli pazê reşelê Dayke korê nemayê Derkon û çêcin dûrelê leylonê hu leylonê Dervironê cin dûrelê dayçê kurê nemayê Derkan yokê gundorelê Leylanê ho Leylanê Derviranê gundorelê Dayke korê nemayê Cendure û deydê sorelê leylonê hu leylonê Cendure û deydê sorelê dayçê kurê nemayê Gundore dendik sorelê Leylanê ho Leylanê Gundore dendik sorelê Dayke korê nemayê Mexeli pazê sorelê leylonê hu leylonê Mexeli pazê sorelê. Dayikê korî nemayê. Me xelê pazê sorelê Leylanê ho Leylanê. Me xelê pazê sorelê Dayikê korî nemayê. Derkonyucê kuncîne lê Leylanê ho Leylanê. Derwêranê kuncîne lê Dayikê korî nemayê. Derkanyukê kuncîne lê Leylanê ho Leylanê. Derwêranê kuncîne lê Dayikê korî nemayê. Kuncîne têrîşîne lê Leylanê ho Leylanê. Kuncîne têrîşîne lê Dayikê korî nemayê. Kuncîne têrîşîne lê Leylanê ho Leylanê. Kuncîne têrîşîne lê Dayikê korî nemayê. Kuncîne û deng spîne lê Leylanê ho Leylanê. Kuncîne û deng spîne lê Dayikê korî nemayê. Kuncîne dendik spîne lê Leylanê ho Leylanê. Kuncîne dendik spîne lê Dayikê korî nemayê. Me xelê pazê spîne lê Leylanê ho Leylanê. Me xelê pazê spîne lê Dayikê korî nemayê. Me xelê pazê spîne lê Leylanê ho Leylanê. Me xelê pazê spîne lê Dayikê korî nemayê. Saet xweş gelek saxbî. Belê bernameya Azin Zêrîn dest pê dike. Derkanyokê me got şebeşe me kir gundor. Dawiyê me kir çi kuncî jî me pê vekir ne wisa mamoste. Dirêj dibe hê jî dirêj dibe an wisa ma serkine. Çar bendê wê em dibêjî hene. Her çar bend jî me got. Saeta xweş. Wek destpêkê me got bernameya Azin Zêrîn dest pê dike. Niha em li warê Memûzînê ne. Em bêjin li hemberî zindana Mem û heman avayî li binya Birca Belek em sekinîne. Dengbêjek xweş, dengek xweş, cara yekemîn ev jî were li ser ekranê we. Hûn dizanin bernameya Azin Zêrîn li pey dengbêja, şopa xwe li pey dengbêja didomîne. Dengbêjê ku em bêjin kêm derketin li ser ekrana, kêm we dengê wî bihîstî, wa têne têxe mêvanê ekranê we. Niha jî bernameyek bi vî awayî em li hemberî we ne, em berê xwe didin mêvanê xwe. Carek dijî tu xêr hatî mamoste. Ser çawa. Em dikarin te nas bikin. Ez Mihemedî ji bajarê Dêrgulê, ez Batûyê. Tu Batûyê ji Dêrgulê? He. Peki em bijîn Mihemed dema te got Dêrgul yanî berê niha jî du sê bername de navê Dêrgulê borî. Derbarê Dêrgulê de hinek agahiya te heye yanî nav ji kû tê, çira Dêrgul tê gotin û miletên wê derê niha gelemperî kîjan em bêjin eşîr lê jiyan dike her weke dê tirk hinek agahî te hene. Xwedê ya min û xwe ez ji gund hatî yanî ez ne di wê dê serçinî gundê me cuda bî. Belê. Ma demê gund xirab bî em hatî wê dê. Hûn derbasî Dêrgulê bîn. Hîn niha jî demek dirêj hûn Dêrgulê jiyan dikîn. Wekî dî em bêjin yanî kesê ku niha me temaşe dikin ji bo em bêjin birayê Mihemed nas bike. Tu çi karî dikî, çi karî ve mijîlî? Û dî ez komirçî yanî ez îşçî. Karê komirê ve mijîlî eleqedar dibî. Li taybetî Şirnex bi tevayî em bibêjin gelê me hinek ji ber em bêjin rewşên aborî biçikê neçarî bi karê komirê ve mijûl dibe lê karê gelek zehmet e jî. Eyvallah zehmet e. Hûn wî karî mesela çi dema hûn çîn, çawa hûn tên, hûn çi zehmetiya dikişînî? Zehmetiya yanî zehf heye. Me ez saet çorê em radibî, saet bi şeş, bi pênc, 5:30, 4:30 nîgo em vediyerî. Çarê sibî hûn şiyar dibî çîn? Çarê sibî em çî, pêncê, şeşê em tê mal. Yanî tişkê zehmetiyê wê Wela zehmetiyê wê zehf e ber tov e, tûz e filan e her tiştê wê heye. Rast e. Yanî hinek piçek neçarî yanî em bêjin rewşa herêma me bi gelemperî em bêjin aliyê aborî de qeyranên ku bi gelemperî ve tên jiyankirin lê bi salan e em bêjin ser herêma me hinek bêtir ev Aliyên aborî de hinek rewşên taybet tên meşandin. Ji ber wê jî piçek neçar îro karê herî zehmet mirov pê ve mijûl dibe. Însan hinek mecbûr in debara xwe jî bikin. Ji bo navê baş em bêjin rêyên cudatir ji bo ku nînin. Ev kar tê esas girtin. Belê dema tu çîn hûn gelek kes çîn ez min bawer im. Em 10-12 liv çîn. 10-12 kes hûn çîn. Dema hûn çîn cardî tu kilama ji we re dibêjî gelo? Em eyne li ber erebo de yanî wê tûzê ve wê Xwehdongê ve wê germbînê ve dîsa meze ez moralê we xweş tê ez ji we re dibîje. Gelek baş e. Tu tiştek gelek baş dikî. Ka em kilamekê dê guhdar bikin em sohbet devam bikin. Bila mamoste. Bila. Kerem ki. Em xelefo bijin. Kerem ki keyfa te tu çi dixwazî wê bije. Reş mal te got çi dixwazî wê bije. Xelefo em bijin. Keyfa te. Wez xelefim xelefim hawarem mîr hewaremî Wez xelefim xelefim wedîşê begê bûtanim. Wez xelefim xelefim heware mîr heware mîr Wez xelefim xelefim wez dîşer mîrê botane. Wez xelefê şîvî me haware mîr heware mîr Wez xelefê şîvî me wedîşê begê botane. Wez xelefê şîvî me heware mîr heware mîr Wez xelefê şîvî me wez dîşêr begê botan. Wayê şîrê şîvî me haware mîr heware mîr Wayê şîrê şîvî me wedîşê begê botan. Xweyê şîrê şîvî me heware mîr heware mîr Xweyê şîrê şîvî me wez dîşêr begê botan. Wez xelefê qetê cêv haware mîr heware mîr Wez xelefê qetê cêm wedîşê begê botan. Wez xelefê kinikim heware mîr heware mîr Wez xelefê kinikim wez dîşêr begê botan. Ma şer li ser Şirnexê haware mîr heware mîr Wew şer li ser Şirnexê wedîşê begê botan. Me şer ser Şirnexê heware mîr heware mîr Me şer ser Şirnexê wez dîşêr begê botan. Mezin terexê heware mîr heware mîr Topa mezin terexê wedîşê begê botan. Topa mezin ket rexê heware mîr heware mîr Topa mezin ket rexê wez dîşêr begê Rexê botan. berê zere heware mîr heware mîr Ew rexê berê zere wedîşê begê botan. Ew rexê berê zere heware mîr heware mîr Ew rexê berê zere wez dîşêr begê botan. Saet xweş. Sêpas. Hayat te gelek xweş bî. Stran jî gelek xweş bî, hayat te jî xweştir bû. Mamoste min dengbêjek dî jî guhdar kir. Yani em tu aliyê dîrokî hinek dizanî yan nizanî. Mesela dema herema me xelef dixwîne dibêje ez dîn şêr şîrê mîrê botan e ne me? Rast. Ez dîn şêr. Yani her keskî tedî gora xwe Lê dibêje. belê dengbêjek dîtir jî min guhdar kir ew jî zanî çawa dixwîne dibêje ez dîn şêr xayînê botan e. Lê belê çima vê dibêje? Yanî hinek ji bo ku mirov bizanibe. Destpêkê dema şerê ku Bedirxaniya Osmaniya çêdibe, cara yekemîn Ezdînşer wek tu zanî li em bêjin hêla Osmaniya çêdigire li hember mamê xwe mesela em bêjin şerek nadimeşandin. Em bibêjin Cizîrê teslîmê dagirkera dikin wê heyamê em bibêjin. Lê belê piştî wê ew gotin sozên ku ji Êzdînşer re hatîn dayîn ji bo pêk nehat, cara dudê Êzdînşer vêca radibê serhildanek nû pêş têxê, ji te bi sedhezaran leşkerên wî herêma Botanê em bêjin heta aliyên derdorên Botanê hemî çik tev li wî şerî dibin. Ji bona wê jî hinek dengbêj hene wisa jî dibêjin. Min jî pirsî min got çima hûn wisa dibêjin? Yanî hinek em herêma Botan dema ku em dixwînin em bêjin mîrê Botan lê hûn jî dibêjin xayînê Botan ku em hinek ji bona vê dibêjin. Lê belê gelemperî te jî wek bijî ya şêweya Botanê ji bo kî wek mîrê Botanê jî tê pênasekirin. Ev kilam jî welê hatiye gotin te jî bi wî şeklî got. Yanî va rewşên bi vî awayî de mesela hinek lêkolîn, agahiyê te hene an nînin tu ser setkinî, tu meraq dikî, tu dipirsî an tu napirsî? Xwedê yanî ez meraq dikim ez çi çêre bi min divê me ez ez bîje hema belkî ez hemiya ser temam nekim ez eysiyê me ez mamoste zaten qarşî me de û dizane yanî belkî eysiyê wê hebe jî. Ne kêmasî ji xwe yê hebe. Em bijin îro. Zehfî me ez kelîma niko yanî ew ê dî bikin. Û hevalê min me ez qorşîligê min de hebe li min bizivirîne dikor heta îvo pî wî biçe. Niha ew em bijin çanda dengbêjiya Botanê de ji xwe ew tiştek sereke ye. Yanî dengbêjek tenê carna mesela tamam dikare bêje, dikare saetan jê bêje pirsgirêk nînin. Lê dema hevalbendek li ber wî hebe Hêzê ji stîne, quwetê ji stîne. Hemo ez jî diha ew ê dîtir. Dema diha rehettir tu hinek dikarî bêjî. Ew hinek bi rastiyek welê heye lê bernameya Awazên Zêrîn de jinek em vê rewşê li ber çav digirin. Mamoste em bêjin dengbêjên me mesela gelemperî ji xwe derketine li ser ekrana bi kom kom derketine bi hev re gelek kilam gotine lê belê em dixwazin hinek dengbêjên me yek bi yek jî werin naskirin. Ev wek bijiya mîrasek jî bimîne. Siba du siba pêşerojê de mesela dengbêjê me kesê ku wa meraq dike bixwaze wa nas bike li feke arşîvê de yanî wî dengbêjî tenê jî bibîne. Hinek qala xwe dike, hinek qala jiyana xwe dike, qala dengbêjiya xwe dike, hînbûyîna xwe dike. Hinek ji bona vê em vê bernameyê konseptê hinek li gorî vê esas dikirin. Em bijî bila yek yek be. Lê wek te gotî em bijîn du sê kes dema ciwatek te dirûnê Coşa wê cudatir e, xweştir e. Belê wekî Tirk em bijîn tu çi demî ve mesela em bijîn va kilama dibêjî Em bijîn te yanî em di gund bî ez zorû bîm ez ez çû ber koro ez ber pirs bî şivan bî hema me welî hijî dikir dengbîjî. Belê. Û ji wê de ve em bijîn nava malê de nava malbatê de kesê dibêjin hene mesela gelek dengbêj hene dema mora dirûnê nîşte dibêje babê min dengbêj bû dayika min dengbêj bû papîrê min dengbêj bû. Hûlî heye me ez birê min û xwe jî yê ji min masta ez zoten yek kiçik ye te zanî. Belê. Yê ji min masta jî me ez miretê em çî doweto ser zovî de filanê bêlî tewla re. Ew çand hin berdewam dikî ne wisa mamoste. Niha çanda mesela em bêjin dema zava tê şev çind rûnên civatek ava dikin. Kilam tên gotin. Heta saet yekî şêvê me ze em ji xwe re dibijî, em ser zovî de dibijî, demê em diçî me ze xêlî eyne yanî bîkê tînî. Dema bîk tê tê em bijîn ber bi malê zavê ve tê. Kilamê wê cuda tên gotin. Rast e. Dema ku çin em bijîn zava distînin kilamê wê cuda tên gotin. Niha pirsgirêkek bi vî awayî heye. Mesela çanda Em bêjin Botanê de ev dewlemendiyek gelek mezin e, gelek xweş e jî. Lê demên dawî ev bi hinek herema ve sînor ma. Yani em bibêjin îro li herema Botanê bi tevayî hêdî vê çandî rê ve nabe. Yani em bibêjin navenda Şirnex, derdorê wê hinek em bêjin aliyê gunda vî karî berdewam dikin. Lê belê gelek cihan jî hêdî ev çand hatiye jibîrkirin. Nabijin hêdî. Hêdî nayê gotin. Lê em vê dê car dî Nayê gotin hema mû ji bîr tiye tu zanî. Belê ez ile bangawaziya dikim. Dema rewşê biya awayî çêdibe. Yanî kesê ku me temaşe dikin. Yanî vê çandê ne ji bîr nekin, nedin jibîrkirin jî. Yanî ev kevneşopiyek ya bi sedan sal e ya babo kalan e. Roja me îro jî divê ev berdewam bike. Yanî vê kevneşopiyê hinek em Yani bijî ya tiştê nû em tevlê xwe dikin carna lê em tiştê esasî jî şon dedin. Yani tiştê ku bingehîn em şon dedin divê hinek vê rewşê em rast bikin em hajê hebin. Mamoste em kilamek diherin. Lê belê payîzok tu dizanî gelo? Xwedê piçkê me. Yani he Qirik dixwaze em bibêjin nasa. Reşmal te gotî min wa serê min demê tu reşmalê bêjîn. Tamam. Reşmal kilamek xweş be. Em ê tenê ji te guhdar bikin çünkü ez zêde nikarim alîkarî bidim. Rejmalê ho rejmalê wernê wernê û rejmalê ho rejmalê û heşînê dezmalê û rejmalo jî li tê û wernê wernê û rejmalo jî li tê û heşînê dezmalê û serxoxe û binê nare wernê wernê û serxoxe û binê nare û heşînê dezmalê û çêpkî ji Londonê yore wernê wernê û çêpkî ji Londonê yore û heşînê dezmalê û tevşo destê necare wernê wernê û tevşo destê necare heşînê dezmalê. Belê mamoste min destpêkê jî got ev strana reşmalê min kêm bîstiye. Yanî ji bona wê kilamê wisa kêm hatî gotin ez zêdetir dixwazim mesela bername de ew kilam werin gotin. Kilamên dîtir gelek hatine gotin. Ev ya eskî ye hema kêm kêm bîjin te zanî? Erê. Ji bonetî wê min got te ez ê bîje wê. Mesela dema paleyê de vê dibêjin? Ez paleyê de dibêjim. Paleyê de tê gotin. Milat hin milatê me hebî gund. Belê. Ew digotin min jî ji wan girt. Em çûî ji veyre Edene wan de. Belê belê. Ew digotin min jî ji wan girt. Em bibêjin niha berdewam dike mesela dema diçin paleyê niha jî li cem hev em bijin Dêrgulê wa derdora wa gunda wara hê jî dibêjin va kilamê Xwedê yanî yê pî dosê bidûyî melîme hemî bîne bîçer bîne biço. Yê pî dosê bidûyî eyne dîso yanî dibêjin. Dibêje melîme îro dibêje hinek dîtir bîçer derketiye. Nemone yanî dengbîj nemone. Em bibêjin holê caran dibêjin teknolojî hinek aliye de baş e lê hinek aliye de jî bi xisar e yanî çawa dibêjim bi xisar e? Ne her tişt li gor demê xwe cihê xwe de werê bikaranîn yanî feydek ya heye. Lê belê carna jî bi xwezayî mesela bijin hinek çandê me yên bi vî awayî dema ku civak hemî li kom dibîn hevdu yek carê paleyî dikirin hem moral çêdibû ji wan re hem hev re kilam digotin hêz ji xwe re kom dikirin. Bi her awayî bêjî ya bi xwe re moralê gelek xweş dihat. Rast e. Ê niha çek ew jî derfet meze kêm miletê dimîne. me yê şêne ew qilî bû giyo wiha meze dengbêjî nêv poleyê de dibîjî te dît her cil di reylomê hema gelek xweş tê. Sebrê Mûlî tê meze. Eyne ya piyo esîke yanî. Gelek berdewam bike. He. Yanî holê em bibêjin tu bixwazî nexwazî li hemû hev de hev Der hereman bibêjin li hemû devera îro rewş ne wek hev du e. Hinek devera tamam bêjin bîçer çi lê hinek devera jî hê jî milet bi destê xwe dasa hê jî paleyê dike. Dema ku bê kirin jî divê tabî ki ew kilam ew zindîbûyîn jî bê wer berdewam kirin coşayê mirov bistîne. Mamoste wekî dîtirek gotinekê te dawî tu bibêjî heye. Em ê wisa ser hev du kilama ji te guhdar bikin. Bername me yê biqede lê berî bername biqede Em hinek dixwazin gotinekê te dawî hebe, bangawaziyek ya te hebe ji bo dengbêjiyê, ji bo çanda me ya kurdî, ji bo kesên ku me temaşe dikin, xwestekek ya te, gotinek ya te hebe tu bibêjî em piştî hingî du sê kilama ser hev de guhdar bikin. Sêpas. Tiştek tu bêjî yanî hebe em dikarî guhdar bikin. Xwedî te dî hûlî meze ez gelê cihor jî te dibîne keyfa me zehf xweş tê tu diçî nimeze dengbêjiya wê dîtî min tî de meze dîti cilê te ew gote meze Keyfo min zehf dot kir. Ji wê min dixwest ez te jî bibîne ev me yê dû dît. Em gelek keyfxweş bû me jî tevlî bernameyê kirîn. Ez bawerim cara yekê ye tu tevlî bernameyeke televîzyonê dibîne wisa mamoste. Ev îl Ev cara yekê ye lê em hêvî dikin berdewam bike. Ev ji bo te wek destpêkek çêbû. Lê divê Piçke ez heyecanlî jî bên. Ne em bijîn normal e kelecana însan bi her demî jî dibe yanî ew tiştek asayî ye tiştek xwezayî ye. Ji xwe heger ew nebe pirsgirêk e. Vê hinek cara da kelecana insan her zaman hebe, her tim hebe. Li dervî wê daxwazeke me ji te heye. Hinek dîtirik mesela tu jî yanî tu hezkirinekî hezkirinekî vê çandî, tu hej vê çandî dikî, kêfa te ji vê çandê re tê. Lê vê tu yanî pişta xwe nediyê. Hinek dîtir jî tu ser de biçîn, lêgerîna te hebe, tu hinek dî meraq bikîn, tu hinek dî bixwazî hinek tiştê cudatir fêm bikî. Di wê çerçevê de tu yanî min got ya hinek tişta tenê vê de bila sînor nemîne. Em bernameyê derketin gelek bice xwesteka te hîn baştir çêbe. Lêgerîna te hîn xurttir çêbe ku tu bikarî vî tiştê hîn spehîtir derêxî holê. Gelek kesê ku me temaşe jî dikin hinek em dixwazin wêrekî bistin yanî gelek kes hene hinek bi me tirs nêzîk dibin. Dibêjin ya ez te em derkevin ser ekrana em ê çawa bêjin edê em ê nekaribin bêjin û kelecanê me bigire. Lê ev e tu mînakî îro yê bixwazin dikarin bê rehet bêjin. Tevil bim û piçiye heyecanlî jî heger ne heyecanlî bû daha xweştir belgî min bike jî. Gelek baş e. Em spas dikin. Mala te ava. Em bibêjin Mehmê Dêrgulê em bibêjin. Em çawa pênase bikin? Botî yanî Mehmê Batî. Mehmê Batî. Mehmê Batiyê ku Dêrgulê îro tu tevlî bername bî em gelek kêfxweş bûn. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê ji xwe wek dawiyê gotina dawiyê Mehmê bira xwe jî got li Dêrgulê hat li tevlî bername me bû. Em jî îro em bibêjin li ber Birca Belek em bûn mêvanê ekranên we. Bernameyek xweş bû, dengek xweş bû. Em ê hinek dîtir kilam guhdar bikin, vî awayî bername xwe biqedînin. Heta hefteyek dî mêvanek nû û bernameyek nû bimînin xweşiyê de. Mamoste em te guhdar dikin. Heyle min heyle mê de wezê dere kula mîra ketibî rast serî hemî besta yoyê. Yê de wezê dere kula mîra ketibî yê wey mala min ê rast serî hemî bestoyê. Xemitala wanê wezê yê yê. Dem gotê Kemalê Zûzanê ji wê wela felekê bîne wey tiliyê destayê. Yê de çawe key Kemalê Zûzanê ji wî bîne wey tiliyê destayê. Yê xemitala wanê wezê yê. Heyfiga min tê wê heyfê yê de çawe bejn û bala bilê yê Hey mala min ê ser bêra ma rawestoyê Xem bi tala wanê wezê yê. Hey hey. Ey lê gûsanê ker û lalê vê sibê dengîgê tel min nayê. Yê detiyê siba xwe tacî gewreyê vê navyanê. Yê gûsanê ker û lalê yê dengîgê tel min nayê. Xem tala wanê wezê yê Naxletê wî vora xwe tav jê yê hey mala min ê hêrgê şaravoyê yê xem tala wanê wezê yê Hey hey hey.